Bi awayekî rast rast em ê berê xwe bidin navçeya Amûdê ji wê derê peyamnêrê me Ehmed Umer beşdarî bultenê dibe. Ehmed dema te baş be ji xwe ji sibeha di ji destpêkirina çalakiyê ve di wê çalakiyê dişopîne ev çalakî çawa dest pê bû çi axaftin hatin kirin? Belê Novîn dema te û ya hemî temaşevanên Rojava TV jî xweş be. Yanî di nava rêze çalakiyên Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo ya li Sûriyê ku ev demeke ev çalakî dest pê kirine konê greva birçîbûnê ji xwe ev kon jî ji bo piştgiriya berxwedana di zindanan de ew kesên ku niha di zindanan de berxwedaniyekê dikin û ketine nava greva birçîbûnê banga azadiya Rêber Apo dikin bi armanca vê yekê û ji bo piştgiriya berxwedana zindanan Ev demek e ku Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo ya Sûriyê konên greva birçîbûnê ku di nava rêzeçalakiyên xwe de danîbûn, ji xwe beriya du rojan li bajarê Qamişlo bû, li navçeya Tilhemîsê bû, îro jî li navçeya Amûdê hatiye dayîn. Ji xwe di vê dekê de îro di danê sibehê de ev kon hate dayîn. Ez dixwazim hevalê me piçekî zoom bikim ku ev kon di bin dirûşmeya Em ê em berxwedana zindanan silav dikin û bi rih û nirxê pekrawanan em ê serokê xwe azad bikin. Ji danê sibehê de dest pê kiriye li vê derê ji xwe bi sedan welatiyên navçeya Amûdê hem endamên saziyên civaka sivîl hem kesayetên serbixwe hem bi kesên derdora navçeya Amûdê yên gundewarê wê jî tevlî vê konî bûne. Yanî peyama beşdarvanên yê ku niha di nava konê çalakiyê de ew e ku bi saya fikir û felsefeya Rêber Apo êdî me karîbû gelek mafên xwe bi dest bixistana. Yek jê jî mafên çandî, mafên ziman, hem wekî din jî gelek mafên din karîbû bi dest bixistana. Wekî din jî dibêjin ku gelek hiqûqnas jî ez dixwazim di vê dekê de bidin xuyanîkirin ku gelek hiqûqnas jî di vê dekê de hazir bûn. Hiqûqnasa jî didin xuyanîkirin ku êdî di nava bendên navnetewî de yan jî yan jî ew bendên hiqûqî de dibêjin ku kesê ku temenî wî bibe zêdetirî 80 salî êdî tu hukm li ser wî kesî namîne. Gerek e ku were azadkirin ji zindanê. Lê dibêjin Rêber Apo heta niha jî di nava zindanê de û hîn tecrîdeke girantir li ser wê yekê heye. Ehmed ez dixwazim vê yekê ji te nas bikim. Ji xwe çalakî îro hatiye destpêkirin wê çend rojan dewam bike û wê çawa dewrgirtin di bin kon de were kirin. Belê Novîn, ta ku em van agahiyan bêhtir zelal bikin, niha mêvanek me re hazir e ku ew jî yek ji beşdarvanan ye. Belê dema te xweş be. Dem baş ser çava. Yanî tu jî ku wekî beşdarvanekî ciwanên ji Amûdê tu ne beşdarî nava konê çalakiyê bûye. Helwesta xelkên Amûdê, helwesta te wekî ciwan ji bo piştgiriya ew kesayetên ku di nava zindana de niha berxwedaniyekê dikin, di greva birçîbûnê de ne, ji xwe wekî ku beriya ku em tevlî zindî jî bibin te ji me re daxuyanî kirin ku tu jî di nava zindanê de bû û tu jî bi xwe ketibû nava greva birçîbûnê de. Bi awayekî kurtasî ji me re behsê bike. Belê rast e. Di serî de bi xêrhatina we dikin, di kar û xebatê we de spas dikin. Rastî wekî ciwanên Amûdê, wekî gelê Amûdê û bi tevahî gelê me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em jî wekî gel, wekî civak, wekî genc em tevlî vî konê çalakiyê bûne. Ev konê çalakiyê sedem û armancê wî rastî jî ji bo Azadkirina fîzîkî ya Rêber Apo ye û azadkirina hevalên girtiyê zindanan e. Em em ji vir ji axa Amûdê heya Îmraliyê heya zindanên Bakur û û Bakurê Kurdistanê û û ê Tirkiyê em silav dikin û em dibêjin serkeftin wê timî ya hevala be ji ber ku rastî ev ev bi salan e. Ev çend sal e wekî kadrê pêşeng dema di ber xwe dan û ketin greva birçîbûnê ya mirinê de hemû heval şehîd ketin, heval Kemal, heval Mezlûm ev hevalên pêşeng rastî jî pêşiya gelê Rojhilata Navîn vekirin, gelê Kurd pêşiya wan vekirin ji ber ku bi fikir û felsefeya Rêber Apo ew hevalana ketin birçîbûnê û heta roja îro jî ew hevalana heman demê de li hemberî zext û zehmetiyên Dewleta Tirkî faşîst di ber xwe didin û ew heval jî her tim jî bi gavên pêşketî encam digirin. Ji ber ku her heval dikevin wan ew ên birçîbûnê de dijmin her zext û zehmetiyên zorî û berjewendî ji bo berjewendiyê xwe yê qirêj alî siyasî de be alî em bêjin her wiha dibe lê li ser gelê me li ser hevalên zindana dimeşandin. Ev jî bi awayekî vekirî hevalên me jî bê. Navber di greva xwe dewam dikin wek em jî em di 2019 de em tevî wê greva birçîbûnê bûn. Sê heyva em wê çaxê ji bo Rêber Apo em ketine. Rastî jî di nava zindana de ew kehejiyanek, kelejiyanek, şahiyek wisa di nav hevala de heye. Yanî em wisa ana em ji vir de dinerin tişkî hêsan tê xuya kirin ama tişkî ne hêsan e. Ji ber ku di nava wan grevên birçîbûnê de zext û zehmetiyê pir êrîşên dijmin pir li ser hevala hebûn. Di alî fîzîkî de, di alî em bêjin zêhnî de hertim dixwestin heval gav bi paş bavêtin ama wek hevala jî ti carî gav bi paş navetin û hertim jî ew grev bi encam bi pêş ketî. Gelekî spas. Spas xweş. Belê navê ji xwe wekî ku we peyama mêvanê me jî dît ku ew jî yek ji beşdarvanên di nava konê çalakiyê de bû. Peyamê wan ew e ku ew ê êdî berxwedan û tekoşîna xwe dewam bikin heta ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi dest bixînin û ji xwe yê din jî dirûşmeyek wan ê din jî hebû ku êdî di nava vî konê çalakiyê de dihat gotin ku êdî bi azadiya Rêber Apo re êdî gerek çareseriyeke siyasî ji bo pirsgirêka Kurd jî were dîtin. Ji xwe wekî ku tê zanîn Novîn wê du rojan li bajarê li navçeya Amûdê ev konê çalakiyê dewam bike, piştre jî wê derbasî nava kantona Hesekê bibe. Belê gelek spas peyamnêrê me Ehmed Umer bi awayekî rasterast ji navçeya Amûdê tu beşdarî bultenê bû. Gelek spas.